Girdingara Mezopotamyayê ku mirovan têr kiriye, mirovahî pêşî genim çandiye. Ew genim şîn bûye, seridiye, hatiye dirûtin. Hatiye hêran û bûye ar. û her wiha bûye nan. Berî bibe nan, agir nas kiriye. Ew agirê nav tenûrê. Ew nanê ku mirovahî têr kiriye, vaye di amûra nanpêjanê de hatiye patin. Ango di tenûrê de. پەیوەندیە مرۆڤ û axê ji destpêka mirovahiyê heya niha her tim wek pêwendiyeke ku qet neyê qutkirin hatiye dîtin. Ev pêwendî bi xwe re gelek nirxên pîroz aniye. Ji van nirxan a herî girîng jî ew e ku li gorî hin baweriyan mirovahî ji çavkaniya afirandina xwe ji xakê digire. Ew pêwendiya mirov û axê di pêvajoya mirovahiyê ya hezar salan de bi xwe re gelek nirxên jêneger derxist holê. Di her serdemên jiyanê de mirov bi axê re bû yek û çavkaniya jiyana xwe ji axê pêk anî. Cotkarî mînaka herî girîng a vê yekê ye. Ax bi destvekiriyeke mezin her tim hembêza xwe ji mirovahî re vekir û mirovahî jî bi saya axê hebûna xwe domand. Bêguman ev pêwendî tenê bi debara jiyanê re bi sînor nema. Bi saya pêwendiya ax û mirovê li ser rûyê erdê kevneşopiyeke wek çand û hunerê jî afirî. Piştî ku mirovahî hîn bû ku çawa axê bikarbîne, ax bêhtir bû parçeyeke mezin a jiyanê. Di çarçoveya pêwendiyan de ax bû herî û bi destê mirovahiyê hat honandin bû xwedî şiklên cûr be cûr. Lêkolînên arkeolojîk ên ku tên kirin piştrast dikin ku heriya ji axê hatiye çêkirin çawa bi destê mirovahiyê wek hunereke hezar salan hatiye honandin. Kûzik, dîzik, qedeh, tas û guldankên ku ji aliyê arkeologan ve ji bin erdê tên derxistin, hunera hezarê salan a ku pêwendiya axê û mirovahî radixin ber çawe. Her yekê wan wek daneyeke çandî, her yekê wan wek hesta ku mirov ji axê re dijî nîşan didin. Tenûr jî yek ji encamên vê pêwendiyê ye ku wek hilberîneke hunerî di jiyana me de cih kirtiye. Hem di warê ked û pêwendiyê de û hem jî di warê hunerî de wek parçeyeke çandê bi keda destê tê çêkirin. Lewma mirov dikare bêje ku tenûr yek ji wan rengên welatê me ye ku xwedî dîrokeke hezar salan e. Di hin kolanên arkeolojîk de li Mêrdînê li navçeya Kerboranê tenûra ku berî 5000 sal hatiye bikaranîn hatiye dîtin. Dîsa li Heskîfa Batmanê jî tenûra xwedî dîroka 3000 salî hatiye dîtin. Ev yek jî daxuya kirin ku tenûr li Mezopotamya ji dîroka kevin heta roja îro bûye amûreke herî girîng ji bo mirovahiyê.
تنور لهر ولاتی نای بکارانین. لبل جبوهن اردنگاریان جی کفنشوپیه که قدیمه. وک میناک لهرما مزوپوتامیای بکارانین و چیکرنا تنوران خودی جیه کی تایبته. او جیه او قاس دیاره کو شوازین چیکرنا وی و بکارانینا وی دناف خود دولمندین بالکشت پاریزه. پێویستە مرۆڤ پێشی بچێک بەحسە چێکردنە تەنورێ بکە. لەورە بە حەزارێ ساڵانە بە هەمان ڕێبازێک تێ چێکردن. دوێ یەکێدە ژی تەکنیکا چێکردنە وێ دەردکەوە پێش. هەم هۆستەتیەکە پسپۆری دخوازە و هەم ژی تەکنیکێکە بالکێش. دسەریدا دوێ ئەم بنێ vê yekê xêz bikin. Ji her axê tenûr nayên çêkirin. Ger ku bê çêkirin jî wekî ku tê xwastin qayîm nabin. Ji ber vê jî di çêkirina tenûrê de herî zêde axa ku wek axa bi kîl tê zanîn tê bikaranîn. Piştî ku ax tê bidestxistin, ax pêşî di elekê re tê derbaskirin da ku ji keviran bê xalî kirin. Piştî ku tê elekkirin ji bo hevdûbigre û zexm be ka tevlî dikin. Li hin deveran jî ji şûna kayê hiriya bizinan jî tê bikaranîn. Ax û kaya ku tê tevlîkirin ji bo hevdûbigre rojekî tê rawestandin. Piştî rojekî carek din bi avê heya bê asta heriyeke hişk tê li hev xistin. herî amade dibe û pêvajiya çêkirinê dest pê dike. Ji bo tenûr bi awayekî sîmetrîk bibe girover, silîndîrek tê bikaranîn. Divir de xaka ku divê em binê wê xêz bikin ew e ku tenûr ji carekî ve nayê çêkirin. Beş bi beş tê çêkirin. Piştî ku beşekê wê bilind dibe, tê zûhakirin û pişt re beşa wê ya din didome. Ev yek heya ku tenûr bi tevahî bilind bibe didome. Di vê astê de ji bo giloverbûna wê şaş nebe, her tim bi baldarî tê şopandin. Piştî ku ev gav diqedin, tenûr cardin tê zûhakirin. Ji bo heriya wî ji sedî sed hişk bibe, ew zûhakirin girîng e. Piştî vê dor tê çêkirina devê tenûrê.
van gavan de xala ku divê herî zêde li ser bêsekinandin, xunandina heriya wê ye. Divê heriya wê tîr be. Heke tîr nebe, wê tenûr zûtir xirab bibe û encam nede. Gelemperiya tenûran bi vî rengî tên çêkirin. Lêbelê ji ber xwedî dîrokeke gelek kevnar e, di demên berê de dibe di çêkirina wê de hin teknîkê din jî hatibin bikaranîn. Çêkirina tenûran kêm û zêde li her herêmên ku tên bikaranîn dişibin hev du. Lêbelê ev yek ji bo rêbaza bikaranîna wê ne derbasdar e. Em nikarin bêjin ku her herêm bi heman şêwazê tenûran bikartînin. Wek mînak, li herêma Serhedê, Bakurê Kurdistanê, mirov rastî tenûrên ku di erdê de hatine bicîhkirin tên. Berova jî vê li derdora Amed, Batman, Mêrdîn û Rihayê jî tenûr li ser rûyê erdê tên bicîhkirin û wisa tên bikaranîn. Bêguman sedema vê cudahiyê faktorên avhewayî ne. Ji ber herêma Serhedê demsalên wê sar derbas dibin û sermaya wê bi bandor e, tenûr ji bo baş bipêjîne di erdê de tê bicîhkirin. Ev yek jî di nav xwe de taybetiyên balkêş diparêze. Bicîhkirina wê ya erdê jî teknîkeke pisporî dixwaze. Ji kolandina cihê wê heya dema bicîhkirinê her gavên wê baldariyeke mezin dixwaze. Her wiha qulka ku ji bo duxan an jî dûman derbas bibe jî xalekî giring e. Piştî ku cihê wê tê kolandin û tenûr tê bicîhkirin, pêwîst e agir di nav de were pêxistin. An jî divê çend rojan agir ney dadan. Sedema wê jî ew e ku tenûra ter ji derizandinê re müsait e. Ji xwe ji bo tenûr nederze di nav çend rojan de di hin rêbazên qayîmkirinê re tê derbaskirin. Wek mînak bi rûn an jî xwînê tê paqijkirin da ku zexm bibe û ji agir çik nebe. Ev rêbazên ku em behsa wan dikin bi hezar salan e wek kevneşopiyek çandî tên bikaranîn. Tenûra ku xwedî dîrokeke bi vî rengî kevin û taybetiyên hunerî ye, îro jî parçeyek girîng a jiyana me ye. Bi saya wê nan û xwarinên temxweş li ser sifreyên me kêm nabin. Nanê sêlê, nanê refikê, destnanan û kade ji van tehmanin. Her wiha gelek cûreyên xwarinan jî dîsa ji nav tenûran derdikeve. Wek mînak xwarina helîse xwarinek nav tenûrê ye. Her wiha li herêma Sêrt û Bedlîsê goştê bi navê biryan, ango barêv di van tenûre de çê dibe. Dîsa li herêma Wanê masiyên ku ji gola Wanê derdikeve di tenûrê de tê pehtin. Her çi qas di sed sala bîst û yekemîn de gelek amûrên ku peywira tenûrê dikin tên bikaranîn jî tehmên ji tenûrê derdikevin xwedî ciyekî taybetin. Ji ber vê ye ku dema mijar dibe xwarinên ji tenûrê kêfxweşiyek li ser rûyê mirovan çê dibe. Rengên welat vê carê amûreke xwedî dîrokeke kevnar kir mijara xwe. Ya rastî jî tenûr hêjayê gelek gotina ye û her wiha ji bo mirovahiyê ciyek wisa girîng digire ku mirov nikare cihê wê tije bike.